Müzik şen Gülşen yek ji stranbêja herî navdar ya muzîka pop ya li Tirkiyeyê. Ji ber muzîk, cilûberg û piştgiriya xwe ya LGBT Gülşen bi gelemperî mîna Madonnaya Türk tê naskirin. Lê piştî ku vîdyoyekê wê ya taybet hat weşandin ku tê de henekê xwe bi dibistanên olî dikir, Gülşen hat darizandin û ket girtîgehê. Gülşen becomes a target for Islamist. Gülşen demeke dirêje dibe armanca İslamiyan. Ne tenê ji ber awayê ku ew hunera xwe dike, yan jî cilûbergên wê. Ew ji ber piştgiriya botevgerên LGBTQ jî dibe armanc. Girtina Gülşenê bu sedema nerazîbûnên berfireh û bo berdana wê kampanyayeke neteweyî hat darxistin. Wezareta Derve ya Amerîka ser girtina Gülşenê fîkarên xwe diyar kir. Gülşen di dawiyê de hat berdan. Lê darizandina wê didome û ger ji ber teşvîqkirina nefreta olî suçdar were dîtin, ew ê rûbirûyê cezayê girtîgehê bimîne. Serokê Tirkiye Tayyip Erdoğan jî di gotareke xwe ya giştî de piştgirî da darizandina Gülşenê. Dema ku bo hilbijartinan ji kêmtirî saleke maye û Erdoğan di rapirsînan de paş tê xuya dike, çavder dibêjin dibe ku Erdoğan dixwaze bingeha xwe ya olî xurt bike. Vê havînê Karbidestên Türk gelek festîvalên muzîkê jî li serenserê Tirkiye qedexe kirin. Bi îdaya ku ew exlaqê cîwanan xira dikin. Festivaller oluyor. Ev festîvalane ji bo pîşesaziyê deriyê pareyên piran, ne tenê ji bo hunermendan, bû kesên ku li pişt perdeyê jî dixebitin. Di demên dawiyê de 20 festîval hatine betalkirin, ku ev ji mareyek mezin e, ji bo çi? Ji bo nasnameya etnîkî, yan jî nêrîna siyasî ya hunermend, yan ji bo şêwaza cilûbergên hunermend de gejin. Festivalên muzîka popê ku gelek caran bi 10,000 kes beşdar dibin, li heremên konservatîv yên Tirkiye jî têne darxistin. These gatherings become Ev festîval dibin ahengên wek ne tenê bo sîmbolîzekirina şêwazek cuda ya jiyanê. Lê di awayê van konseran da carna mirov dirişman jî diavêjin. Kombûnên bi vê rengî ku ne wek civînên opozisyonê ne, lê dengek heye. Parvekirina hindek nerazîbûna heye. Li gel hilbijartinên sala pêş û enflasyona ji sedî sed pispor dibêjin ku denkderên cîwan bo serketina Erdoğan xeteriya herî mezin çê dikin. An overwhelming majority of the young people right now. Piraniyeke mezin ya ciwanên li Tirkiye niha bereva jî ji sîstemeke xurt ya bi yek zilamî. Sîstemeke demokratîk ya piralî dixwazin ku ev yek beşê baş e jî. û beşê duyem yê baş jê nûçeyan ew e ku heştê sedî zêdetir giringiyê didin azadiya derbirînî berî her tiştekî din. Gülşen di meha cotmehê de ew ê derkeve pêşdadgehê û dozger daxwaza cezakirina wê dike. Pispor dibêjin ku biryarekê wiha ew ê ser bingeha konservatîv ya Erdoğan bandoreke baş bike. Lê dibe ku ciwanan pirtir ji wî dûr bixe. Dema ku hilbijartin nêz dibin û ji xwe ciwan bi gelemperî nerazîbûnên xwe bi rengekî berbiçav diyar dikin. Ji bo raporta Dorian Jones, Özlem Yasak, Dengê Amerika.